Belê bîner hêja em niha jî diçin Iraqê. Iraq di van demên dawî de li ber ezmûneke hestiyar û çarenûsî rawestiye ye. Di demekê de ku Amerîka dibêje ew dê hemû welatên bazirganiyê bi Îranê re dikin ji sîstema darayî ya ku bingeha wê dolar e derxe, çavdêr dibînin ku Iraq wê bibe nimûneyeke zindî ji bo cîbicîkirina vê yekê. Di van hişyarên tund de yên Amerîkayê de Iraq li riyeke ewle û gavên pêşwext digere ku ji xwe ji yanî ji cezayan bireve û sîstema xwe ya darayî ji metirsiyên îzolekirinê rizgar bike. Ji bo zanyarên bêhtir niha hevkara me Semîra Elî Mendî me re ye. Spas Semîra ji bo hatina te. Yanî bandoreke çawa Iraq çaverê dike heger ku bi rastî jî nikaribe xwe ji vê ewa Amerîkayê rizgar bike? Belê kak Salih, spas bo hewe. Bi rastî her wek te got niha rewşeke hestiyar e Iraq tê de derbas dibe. Ji ber ku Iraq hevkariyeka mezin ragihand dema Serokwezîrê Iraqê hatibû Washingtonê. Ev ca ev hevalbend e, Amerîka hevalbend e lê her wiha bandora sizayên nû yên herî tund yên Amerîkayê li dijî Îranê vê carê wê bandorek mezin li ser Iraqê, li ser aboriya Iraqê her wiha li ser jiyana Iraqiyan jî wê hebe. Her ji hinardina her ji kirîna gazê ya ku Iraqê gelek pêwîstî pê ye ji kirîna gazê ji Îranê heta hinardekirina petrolê bi rêya Kendava Hurmuzê. Şêwirmendê Serokwezîrê Iraqê Doktor Bedr Mihemed Salih ji radyo ji Dengê Amerîkayê re got ku hinardina petrola Iraqê 80 sadê pitir ji 80 sadê rawestiyaye ji ber şerê Tengava Hurmuzê. Dîsan em dêşên behsê bazirganiyê bikin di navbeyna her du welatan de. Bazirganiyeke mezin û berfireh e. Iraq ne tenê gazê û elektrîkê ji Îranê dikire, belku hemû cûrên kelûpelên navmalê, xwardinê ji bacansûra û pîvaza bigire heta amûrên navmalê û metbexê jî dikire. Ev ca lê bandora herî mezin wisa dibînin çavdêr jî. Ya herî mezin wê di sektora enerjiyê de be. Ji ber ku Iraq rojane 20 milyon metrên sêce yê gazê ji Îranê dikirît. Bi bihayê çar heta 5 milyar dolarana salane. Ev yek heta nehe, heta roja îro bi razemendiya Amerîkayê bû. Iraqê ew gaz dikirî pare didan. Vêca em piştî van sizayan em ê nizanîn wê çawa be. Wê Iraq tarî dibe, wê Iraq rêkek bibîne digel Amerîkayê. Semîra ew rêwşwênane çîn ke wate Bexda deygirête ber bo ewey ke bitwane derbazî bê li karîgerekanî em sizana? Belê Befra. Mirov dê şêt bêjît ku Iraq dixwaze bi rêya pêngavên Bi rêya pêngavên stratejîk xwe ji bandora van sizayên Amerîkayê li dijî Îranê qurtal bike yan ku bandorê kêmtir lê bike. Pêngav jî ji wana gelek in. Iraq hewl dide her wek pingû ji ber hevkariya wan digel Washingtonê de hewl dide ku hevsengiyê peyda bike di navbera parastina aboriya xwe û di navbera pabendbûn û rêzgirtin li biryarên Amerîkayê. Em dê şeyên gelek gelek ji van pêngavên herî giring em behs bikin. Iraqê sîstemek tund û yê kûr danaye ji bo kontrolkirina hereketa dolarî di nav bankê de, di sîstema hinardin veguhestina pereyan, di kontrolkirina herwiha Banka Navendî ya Iraqê jî bi rêya sizakirina wan bankên yani em bêjin business heye, kar heye digel bankên Tehranê re anku peywendiyên wan bi Tehranê re sizayê didane ser wan û nahêle di bazarê kirîn û firotina dolaran de beşdar bibin û me dît ku her wiha bi xurtkirina hevkariyê bi Wezareta Xezîneya Amerîkayê. Me dît dema Zeydî li Washingtonê bû, Wezareta Xizaneya Amerîkayê heft bankên Iraqî siza li ser wan rakirin. Ev jî derfetek baş bû ji bo Iraqê, bû piştgîriya Iraqê û ez bawer im Iraq wê hewl dide feydek baş ji van peywendiyan bigire. Dîsan pêngava din jî heye lêgerîn li dîf alternatîva Yani ji ber ku gaza Îranê nîne ew ê alternatîvê bigere da ku biparêze. Belê. Mijareke balkêş e û ez bêjim di demên pêş de wê wê pêş de herê yanî tu Iraqê soz dane Amerîkayê Amerîkan ha wê tiştine ji Iraqê bixwaze em nizanin wê rewş çawa bibe herhal. Tu şarezayeke baş î vê derbarê de tê ji me re tim bişopînî. Gelek spas hevkara.